Kom jî bibin û herin. Karin şer bikin di Efrînê de û biryaraya duwelî û Efrînê bistênin. Pirs ji we re ya nizanim belkî çê dibê a belkî di eqlê hineka de a çê dibê. Dewlet hemûkî xwe kira asdîqa şe'bi Sûrî û hevalê wê û de'ma wê kirin û keza û niha pirsa me li vê derî. Ji bo çi hiştin Ehmed Şerah hukm îstîlam kê ne îtîlaf bû. Û çima re'sen meselen wexta Beşşar ket û Ehmed Şerah hat heta qebûl nekirin ku îtîlaf bibe şerîkê Ehmed Şerah. Efrînî rihê xwe dê hevalê xwe min dîtiya. Ez ketime malê wa de. Ev ebeden ne sûretê Efrîniya ye. Û ne di ewel hezze de ku çê bibê tu dibînî hemûyê rabin û hicûmî îdarê kin û hicûmî hêzê eskerî kin û hicûmî partiyê Kurda kin. Tera ne ew in ha. Nedihatin wa ji Efrîn nedibirin. Birayê Ezîz di zanna te de Tirkî dijî pkk ye an dijî Kurda ye ku Kurd bibine eye tişt. Siwa iqlîm bê wile dewlet bê wile wile heta konekî tu çêkî. Tera Tirkî ne ji bo sûret hat ha. Ê ku vê dayetê wênakê hemûkî dineşirînin in wela Tirkî ji bo sûret hatiye na birayê ezîz. Tirkî hat ku riya Kurdistanê nêzîkî behrê nekî. Di wir de qut kir. Vêca musîbeta Efrînê çi ye? Laneta cografya ye. Laneta cografya ino wê xiste wê cografya wir de banî de. Yanî niha Efrîn ne di wir de bane li cihekî dî bane meselen Dêrik li wir bane an Qamişlo li wir bane an Amûdê li wir bane an Kobanê li wir bane Tirk nediketine tê de yanî. Hê bes sual di vir de ye. Tirk nediketine vir de diketine de bi tekîd. Bes mesele çi ye? Laneta cografya feqîrê serê Efrînê de derket bi îtîbar ino di xerîteyê de cihê wê li wê derê ye. Wevna nuqteke divê em xweşik fêm bikin. Yanî ev ê ku derdikevin ku tevavêjna Partiyê Kurda ya Tara ku Partiyê Kurda hemûk jî niha kom bibin. Kom bibin. Em ê bê hemû kom jî bibin û herin. Karin şer bikin di Efrînê de û biryaraya duwelî û Efrînê bistênin. Pirs ji we re ya nizanim. Belkî çê dibê ha. Belkî di eqlê hineka de a çê dibê. Em ê bên ha Kurd hemû jî hatin û got em ê şer kin wana. Ya tera şerbûnê şerê ku bikin karin bikin û Tirkî dewleteke di Hilfi NATO de ye û di wê erdê de ye û esasen biryareke duwelî ketiye wir de. Tirk ala fikra ji bo hûn zanibin ne bi kêfa xwe yanî ne bi riza xwe tenê wilo bi serê xwe tenê wilo ketine Efrînê de na. Muwafeqe ji dewletê dinyayê hemû kê anîye heta ketiye wir de. Ma ji Rûsa biriya, ji Amerîkiya biriya, ji Ewropa biriya, ji hemû kesî bir heta ku Tirk kete kete wê derê de. Yani ê ku zan dike ino wela Tirk bi serê xwe kiriye û û em tenê herin şerê wê jî bikin tu herê şerê wê jî bike bileks tê bêhtir xisirî. Haliyen heqîqeten ez dibêjim ewa. Û di hesabatê aqlî de ê eskerî û ê siyasî de ez vêna dibêjim. Ne ji hesabatê meselan mesele ne atifî ye. Muxetetekî duwelî ser mentiqê hemûkî tê tê meşandin. Û careke Tirkiye ez ê ji we re vegerim û tiştna vegerênim ji bo hûn zanibin çilo miletê Sûrî divê dorî hevdû kin. Niha pirsek û daîmen ez vê nakê dibêjim bes ez mecbûr im careke dî dubare bikim ji bo hûn xweşik meselê fêhm bikin û ne. Beşar el-Esed ket û Ehmed el-Şera çû ji Elewiya re got izhebu fe entum tulaqa. Ne wilo ye. Elewiya bawer kir çû sîlahê xwe danî. Elewiya bawer kir û çû sîlahê xwe danî. Çima careke dî Tirkê çûn û ew qamec zerê sahil de çêkirin. Pirs dil vê dirê. Çima çûn? Wê çûbane nav milet û ewna ka kî filûl heye filan kes beraya niha şebiye bû filan kes beriya niha bi nîzam re bû ew girtibane û biribane dû viro bi kêfa xwe wa muhakime kiribane û ê sebitîbane serê sebitîbane û ê ku wî kuştibane wê wî kuştibane ne wilo ye. Waye wilo ne waye? Teyb çûna wîna bo sahil niha em ê bêjin. Nehişt ku miletê elewî ewil miletê ewlewî bi yek bûna Sûriyê re bû sîlahê xwe danî û xilas û ne mişkile ye û înteha el-mewdû û wê ketibane pê re hukm de jî û arî wî jî kiribane. Teyib ew hereka çêbû ne ji bo ku miletê elewî niha pê dikufirê. Navê Sûrî ku dibê jiyê de wê dîn bê. Ku di navê Sûrî niha bêje ji yekê elewî re wê lanetê li Sûrî û li elema Sûrî û li hikûmeta Sûrî jî ênî. Jê re niha xwe tavêje Îsraîl. Ew elewiyê ku Îsraîl dijminê xwe dît û bi Hizbullah re bû, bi Îranê re bû û û di muqawemê re bû te yekê elewî berî be şer ketibane ku ji nêza jî mirbane te gotibanê de Îran an Hizbullah yanî teqdîsa Hesen Nasrallah û Hizbullah dikir û Îranê dikirin di wî wextê de. Niha di bêjiyê de niha di halê di bêjiyê de wê xwe dibê Îsraîl bi hezar carî ji wa çêtir e. Musteid e ino çi bike bes Sûrî parçe bike. Ji ber wilo we dît çilo qismek ji beşek ji ê Sûrî ê miletê Elewî wanekê dûrî vayê dî kirin û hiştin ku ev yanî heqdeke gelek mezin di neqebîna wana de çêbibî. Her wiha we dît li Swêda jî. Swêda di wextê xwe de Sultan Başal Atraş 1920 Fransa gotiye de em ê dewletekê dine te, Buqa û Cinûbê Sûrî û Dar'a û Swêda hemû dewletek bi hevdor e. Dewleta Swêdî ye ya bi Durzî efwen. Sultan Başar Atraş şerê Fransa kir û qebûl nekir. Xwe Ereb didît. Xwe Ereb didît û dijminatiya Fransa û Brîtanya û hemûyî kir û keza ona û xwe parçe nekir ji Sûrî wî wextî. Tayib. Fikrê Ele Durziya jî wilo bû. Em Ereb in û û bilakis yanî gelekî şers in jî ji vê aliyê heva beriya niha. Niha tu yekî Durzî bibînî li ku derê tu bêjiyê de tê bi Sûrî re bê ew na wê bêje te na ez nema Ereb im jî. Wê bêje te ez nema Ereb im jî. Wexta tu lê dimeyzînî. Baş e. Niha çi bi Kurdan re hate kirin? Ewil bi Kurdan re bû. Nefsa wê çîroka ku çêbû ewil bi Kurdan re çêbû. Bes min tawî dalî tawî dawî got. 2018 we dît ketina Efrînê de bi çi heme ciyetekê Însan kuştin û şara de û ser terektorekê û ewqa vîdyo derketin û ewqa tecawuzatê ku hat nekirin û wa wilo kir fi'len jî. Wa fi'len jî wilo kir. Û xaniya er xelkê birin û xelk girtin û kuştin kirin û û fezaa derketin vîdyoya wan e. Teyib hedefa wê nakê çi bû? Ew kuştina ha hedefa wê çi bû? Û ew vîdyoyê ku derketin jî hedefa wê nakê hemûk çi bû? Mana wa tisewirand û derdixistin ew lo ye. Hedefa wênakê bil esas ino ev miletê Sûrî wewna wa ji hevdû ceda bikî û nayê kirin illa bi xwînê. Miletê Sûrî ceda nedibû ji hevdû ha ala fikra. Ne cida nedibû bi hevdû illa ji xwînê ku xwîn çênebê û cerîme çênebin û nerabine hevdû û çîk nebê şerx nakevê neqebêna vî miletê ha de ji bo ku parçe bibê. Çerx nakevê neqebêna milet hemû kî de ku parçe ku ku par ku parçe bê. Tiştekî tebîî yê vê hanakî dikin. Îzen bi hemû rengî û bi reng û bi hemû şikla muhawele dikin eno miletê Sûrî dûrî hevdû bikin û şerxekê tê de çêkin. Dûv re hikûmetekî bi hevdû re bidirûn ki tarîxî de wanakê werê parçekirin jî. Yanî niha ku tiştê hûn dibînin yanî Li ser erdê çêdibê ev ne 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 tiştine wilo efewî ne û ji ber xwe wilo çêdibê û keze ne nîhaîyen. Meyzêna qasdan esasen Beşar el Esed hiştine 14 sala. Tayib dua 14 sala de berî wê nakê di ewla wê nakê de çûn îtîlaf û metîlaf û ew nakê çêkirin. Te dît filah tê de bûn, elmanî tê de bûn. Yaxî ne mişkile ye, dijî me bi kurda bûn û em zanin û dijminê me jî bûn, bes em ê vêna deyne alî niha. Elmanî tê de bûn, filah tê de bûn, hemû tişt berî biqulbê şiklê Ixwan Muslimîn bi şekil kamil jî. Ewqa miletê Sûrî tê Elewî tê de hebûn, hemû tê de hebûn îtîlaf. Teyib ew îtîlafê ku çêkiribûn ela esas. Û ala esas quweka şibih elmanî bi hemû filah û kurd û keza û me û îslamî û hemû ketibûne ne wî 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 tîlafî de û ala esas ev niha wecihê Sûriya nû e. Ne wilo ye. Teyib ev îtîlafê ku çêkirinî û bîdayeta wê wedît çiqas dewletê dinyayê ja re digotin digo digo asdîqa Sûriye. 150 û tiştek dewlet hemûkî xwe kira asdîqa şe'bi Sûrî û hevalê wê û de'ma wê kirin û keza û niha pirsa min li vê derî. Ji bo çi hiştin Ehmed Şerh hukm îstîlam kê ne îtîlaf bû. Û çima re'sen meselen wexta Beşşar ket û Ehmed Şerh hat heta qebûl nekirin ku îtîlaf bibe şirîkê Ehmed Şerh. Ku wilo bana rast e wê gotibana Ehmed Şerh wera ekîda eskeriyên te Sûrî da erdê we û nav ve siva îtîlaf li vê dirê ye meselen bi hevdû re hikûmetekê çêkin. Kî ev pirs kiriye? Kî pirs ev pirs ji xwe kiriye? Naxwazin îtîlafê ku Elewî tê de û Filah tê de û Kurd tê de, em ê bê Kurd jî tê de, ser kêfa Tirkî teriyê wê tê de hebûn ev na mişkile nîne. Me got em ê raj nêde em ê deynîne alîkî ev na. Bes em ê bi siyasetê ştexlin. Kurd tê de, Elewî tê de, Filah tê de, Durzî tê de. Ma Şerefedîn ne tê de bû, ne di îtîlafê de bû lê Durzî. Anîbane û gotibane Ehmed Şera ev na wê şiklê hikûmetê bê bi te re û ê te eskerî te seytara kir û keza û na û ev e û na. Teyib sual. Wê ne baştir bana ke mantiq aqlê lê dimeyzênim. Ême ez nameyzênim atifî wela ev dijminê min in ne ne baş in û xilas û keza û na. Na ez ê nemeyzênim. Çima qebûl nekir? Îzen manato dixwazin hinekî rengekî tenê û şiklekî tenê werê hukm ser Sûrî ji bo evî Tirkiyê pê qebûl nekin. Netîce wilo ye ne wilo ye. Bi xeta nezar min ji we re gotibû ke vê destî wî de ji ber ku meşrû bê. Ji ber ku bila esas ez meşrû zanim çi ye. Ser erda Sûrî wê çi çêbî. Bil esas ez zanim meşrû çi ye. Bes ez wed me fêhm kirin. Teyib wexta beriya du sal sê sala min ji we re digot li vê derê teban ez wilo dibêjim ne ku ji bo ez bê min ji we re digot ji ku derê hat ino ez ê bê wela lazima Daiş An Cebhet el-Nusra yek ji wan e kê hukmê Sûrî hemû kîstîlan bike. Çima? Le'no meşrû dinefizênê. Ku hineke dî Tirkiyê bana yanî meşrû nayê nefizandin. Ê ku ew pê difikirin. Teyib ev meşrû heye. Wê meşrû min bi xwe halê xwe min digot çilo wê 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 ev meşrûê hana kê werê nefizandin. Ez bi xwe re dirûniştim keza wexta min ez pê difikirîm ew na ya wela Colanî zeîf e û tenê ye û piçkûçik e li Idlib. Û keza maqûl e avê hanakê wê ji dêla Beşar hemû mentiqê stîlê îstîlam kê û dûv re wê rengê wê kê reş ji bo yê meşrûê wana. Teyb DAIŞ dane erdê çima nehiştin DAIŞ bistênê wewna. Ji ber bil esas meşrûê 11 ku herê Şamê û Sûrî hemû kî stîlam bikê. Hûn zanin vî tiştî. Bes tirka stixlal kir berê wê nakê da kurda. Berê wêne da Başûrê Kurdistanê heta Hewlêrê wana û Kerkûkê û berê wêne da aliyê me dixwest bi DAIŞ meşrûê xwe yê milî binefizênê. Ema xuta çi bû? Xuta ino reqem 11 ew esasen îstîlam bikê. Evê henakê ala fikra kete bedîlê wî na. Yanî Ehmed Şera kete bedîlê vî Tirkê wexta wilo dîtin evê dî birine Idlibê wî hasirandin û mentiqe bedilandin Tirka û zebitandin hemû û dûv re heta ku ê reş xilas kirin reqem 11 xilas kirin wî xistine dewsa wî de û nefsa fikir û ewna. Rast e wila ne rast e? Hûn me re ne vî tiştê hene? Çima Cebhat el-Nesra çûn ji aliyê Idlibê anîn, Cebhat el-Nesra çûn ji aliyê efwan Der'ayê anîn û ji û ji Ghouta Şamê anîn û ew xistine basê kes de û çûn danîn ku derê di Idlibê de. Hemû alem zan dikir çi ya? Ino wa kom dikin ji bo wa hemûka biqelênin dovra. Dovra herin hicûmî Idlib bikin Rûs û Amerîkî û keza û ewna. Hemûka wilo zan dikir ne wilo ye. Na ne wilo ye. Erê zan dikirin wilo ye û dinya hemû wilo digot û sahafe û keza û na. Ê Wahîd derket ji we re got bo na meş ne wilo ye. Ku evê ha ketin mana tu ev bedîlê van e. Ya divê ev ne cihî bana û ew ê dî ketibane û ya divê ev ketibane û ew ê dî ne cihî bana. Îzen wexta reqem 11 ji xeta wanakê derket. Wexta reqem 11 ji xeta wana derket û meşberê meşrûê xwe da ciheke dîtir kê ne ya wa dixwest Ewropa wana û Xerb. Ev êdî xistine dewsa vîna de. Fe hemû tiştê ku ser erdê çêdibê ji bo hûn zanibin medrûs e. Yanî meyzênin. Beriya du roja sê roja vîdyo derketin û evê hena muzahara çêkirin di hundiroya Efrînê de yek kûçikek hate kuştin pêr loxmekî kir. Kûçikek ê wana hate kuştin pêr loxmekî kir nêzîkî Seda Tişrînê. Kirine hicet û derxistine muzaharata û nogwela qesed wî nagê kuşt. Ê me qesed her ro bi deha ji we dikuşê. Û di Seda Tişrînê de bi seda bi hezara ji we kuşt. Û qesed wexta hinekî dikuje we wina bi kul fexr dibê ma hevqas çete kuştin jî û ma hevqas çî kiriye wina ke tu carî qesed derewa nake û na û nabêjê na ku tiştekî jî bike. Bilaks em em iftixarê jî pê dikin ne wilo ye. Qesed derket jî got ku vîna pê loxmekî kiriye ne me wî kuştiye. Ma kuştibane me nêgotibane me kuştiye. Derketin muzahara Li wê derê û çendeke raştibû Kilaşinkofa û xeber kirine Kurda hemû ne qesed. Xeber kirine Kurda hemû va vîdyo jî heye yanî. Baş e. Piştî wê nakê bi rojekê bi du roja vê vîdyoa dî Tirkiyê derdixin ku yekî me yê hebisçî heye Kurda û û wilo serê wî hatiye kirin. Aha yek dijî Kurda derxistin û êdî bi atîfa Kurda leyistin ino Dijî va nake rabûn. Ji bo ku rabine hevdu vêca û Kurd jî vêca bêhtir ser îdarê bidextênin û û hicûmî îdarê bikin û bê te Efrîn ji bîra kiriye û te Efrîn firotiye û Efrîn ji te re ne muhim e û Efrîn ne nav duminê Rojava de ye û û Şerqil Furat tenê wê bê iqlîmek û û va gotinê ku hemû kî derdixin ji bo ku kîna miletê Kurd çêbê. Kes qebûl nake heta miletê Kurd Ê Qamişlo ê Dêrikê jî ku yek bêje wela Efrîn wê ne do hema ez wê Rojavayê navim. Ez şexsiyen wê Rojavayê bi qundirekê zê lêxim ku Efrîn ne tê de bî. Heqîqeten ez ê ji we re bêjim. Ez ê çi ji wê Rojavayê kim ku Efrîn ne tê de bê û esasen menfezekî me yê behrî jî çênebê û û xelkê Efrînê ne bi me re bin. Ew Rojava nîne ew da. Te rewa. Fe ev tiştê hemûkê ku derdikevin û ewna esasen şerekî bi taybet e ku milet niha dijî roj dijî îdara zatî derxin û dijî rojava derxin û bêjin ka çima şer naçin şer nakin û hicûm bikin û me tu hicûm bikî Efrînê û me karîbane hicûm bikin yanî niha sual e ku karîbane hicûmî Efrînê bikin û ewna yanî nedikirin kurd yanî meselen hûn şekê dibin qiyadatê me û keza winakî nedikirin. Ê zeîf nefis û ên esasen dijî vê rêxistinê ez ne ji mîta dipirsim û ne ji islahiyê bênamûs dipirsim û ne ji vayê dîtirkê ê ku hema bes dixwazin ji şek ez ne ji we dipirsim. Bes ez ji miletê Kurd ê welatparêz bi xwe jî dipirsim niha. Yanî şek cem we heye ku ku me karîbane niha ku em şer bikin ku hesabatne duwelî nebin û hesabatne iqlîmî nebin û wextê wê nekê newê me karîbane em Efrînê vegerin me nedivegerand? Na min ê vegerandibane ekîd e. Teyib em ser xwîna xwe ditirsin, em ke Kurd ser xwîna xwe mesela ditirsin, me bi hezara şehîd danî. Û Kurd bil esas hûn daîmen hûn bi xwe jî Kurd hemû çi dibêjin? Dibê Kurd şêre di şer de û di heyata xwe de di şer de nakevê bes li ser masa siyasî dikevê. Ne hûn wilo dibêjin? Ne ra'ya we daîmen wilo ye û teremaşê me derdikevin û siyasetmedarê me û dibê wella Kurd daîmen eskerî nakevin di şoreşa de ji ber ku gelekî jê hatîne bi ser masa siyasetê dikevin. Wexta diçin guftûgoa wana ke dikin dikevin. Me ne wilo dibêjin? Ê ne rast e ev tiştê heşî. Ev tiştê hinekê ne rast e. Leno ey şoreşeke kurdî çêbûbane di wî wextê hana de jî mu'teyatê duwelî arî wênakê nedikirin. Tu di masa siyasetê de qewîn bane wile tu ne qewîn bane. Mu'teyatê duwelî dijî te bû. Kî dijî Sewra Mela Mustafa sekinî? Ma ya te razê niha sualekê ji we kim. Niha niha xelatîn hene vir de wir de û keza wena. Şoreşa Mela Mustafa xelat bû. Ê? Ser masa siyasî winda kir. An dewletê dinyayê hemû kî lê kom bûn feqîro û çûn li Cezair 1975 û ew îtîfaqî çêkirin û dijminê herdu kê ku şerê hevdu dikin û ji hevdu dikujin anîn û tifiqîn û gotinê de vî bidine erdê û dû vir harin şerê xwe bikin. Nehatin itifiqîn. Şoreşa Mela Mistefa dane erdê û dû vira Îran û û Iraq ketine şer de heşt sala piştî wêne. Heke kul û kizib yanî Mela Mistefa firot. Ê te elema Kurdistanê danî. Hekke kul û kizib. Yanî Mela Mustafa niha ev nake dibêje Mela Mustafa soreşa Kurdî firot û û xayîn bû. Qesda wî wilo ye. Bidabat hesabatê melxûm min ewna. Ala kulin ez bêvî Mamo Şerif ey yekî wilo cih de wînakê girê din û ne hewce ez bersiva wanakê jî bidim ji ber ku islahî bê gelek kevne tê de û ê muhawilên bişewişên û ewna kî tiştek bi destê wan boşê derketin û her du çend rojê çûyî fe wê elema Kurdistanê deynin wê navê wehmî werin wê gelek tişta kin bes wî girê din xweşik û bes. Felvêdirê birayê ezîz ne ku kurd di wî wextê hanakê de nosa masa siyasî diketin na. Sewra Şêx Rîda wexta çêbû Şêx Rêza 1937 36 37 ser masa siyasî şikest an an eskerî şikest hingî ji ber ku imdad serê sekinî û Îtîhad Sovyetî qebûl nekir ku dema wî bike di wî wextê ha de. Bes sual e ha. Ser masa siyasî şikest? Na. Na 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 ne ser masa siyasî şikest û ne tiştek jî. Ji ber ku mu'teyatê duwelî wî wextê hana Tirkî helîfê NATO bû û nû ketibû û diheyîandin ji bo wê şerê cemidî ê digotinê dil Herb el Baridê dijî Îtîhad Sovyetî wî wextê hana. Û wî wextê Îtîhad Sovyetî dewleteke pîs bû û helîfê xwe dam nedikirin. Helo hulefayê xwe dam nedikirin bi qewet weke Amerîka de hulefayê xwe bi qewet dam dikir. Û her wiha Cumhuriya Mehabad jî. Ma Cumhuriya Mehabad kê da erdê? Amerîka da erdê, Brîtanya da erdê û li Îtîhad Sovyetî da erdê. Cumhuriya Mehabad ser masa siyasî ket û li eskeriyên ket. Bes sual di vir de ye. Cumhuriya Mehabad eskeriyên ket û li siyasiyên ket. Li eskerî ket. Û Mela Mustafa jî eskerî ket. Piştî hîsar serê çêkirin û şah daim serê sekinand û hudûdê Îranê pê re hate girtin û Sedam sîlah dane wanakê û bi qewet kirin û sîlahê Amerîkî û Brîtanî ji wanakê û ji wa re hat û ji bo ez hûn zanibin jî tişteke gelek muhim heye tarîxê de. Hûn zanin ino şahê Îranê sîlah da Iraqê wî wextî? Sîlahê Amerîkî da Iraqê ji ber ku şahê Îranê helîfê Amerîka bû û sîlahê heta niha teyarê di Îranê de F 15 wanekê teyarê ku di wextê ku Amerîka dam dida şahê Îranê. Temaşe dikin çilo çêbû. Yanî şahê Îranê sîlah bidê dijminê xwe ji bo ku şoreşeke Kurdî bidê erdê. Erê wilo çêbû. Feçiqas dijminê hevdû bin, wexta mesele digihê mesela qediya kurdî hemû dibine yek. Sîlahê xwe miqabilî hevdû dideynin û berê wêne dine ta. Piştî ku xilas dikin şita berê xwe didine hevdû vêca. Ne ku em siyasî em diketin em eskerî yên diketin. Niha di vê hala ha de ez tên me te ser Efrînê teban vê derê. Ino tu eyê xetweke eskerî bike di vê merhela ku tu tê de yî tê xisareteke gelek mezin deynê. Wê xisareta qelandbûna miletê Rojava bî. Ne bes ê Efrînê tenê, na ê Rojava bi giştî jî. Niha wê yekê derkevê wê bêjê min ya bira miletê Rojava hemû bişewitê elmuhim Efrîn vegerî. Hinek hene wilo jî difikirin ha. Hinek hene wilo jî difikirin. Hinek hene dibê yaw madam gundê min, gundê min bi xêr e û zeytûnê min li min vegerin înşallah Efrîn jî bişewitê. Hinek hene bi vê eqlê jî difikirin. Erê hinek hene bi vê eqliyê hat fikirin. Yaw bila kî Sûrî wênekê hukum bike bila ez mala xwe de bim. Mixabin wilo hene yanî tu bêjî tu nebêjî. Û hene ê ku bi hezara jî Di sengera de ne û bi birayê xwe re ne niha bi YPK û YPC re û raştine tifingê ji ehlê Efrînê bi hezara ha. Ê ku raştine tifingê jî û hêviya wextê ku wext were ku ew nake ku derbasî Efrînê û manatiqê dî jî bibin. Febawer bikin ji min û li vê derê ne ku ez îttîham dikim, na gelekê hatinê Ewropa jî ji miletê me yê Efrînê wan e gelekê welatparêz in û bi şeref û namûs in. Bes çend e ku derkevin li vî alî û li vî alî tera ew ne sûretê Efrînê rastî ye. Ew ne sûretê miletê Efrînê ye. Û ez vê ji miletê me yê Rojava hemûkê re dibêjim, ez ne ji Efrînîya re dibêjim. Miletê min ê Qamişlo, miletê min ê Dêrikê, miletê min ê Kobanê, tera Efrînî însan ne welatparêz weke wanekê dinyayê hemûkî de ne nînin ha. Hûn pêşeşeka bibînin ku derdikevine li vî alî û ser Facebooka û wesail tewasul îctîmaî û vê fitna hanakê dikin û vê xebera û darawa û çîka we ne tera ew ne Efrînî ne ha. Ev ne rengê Efrînîya ye. Efrîniyê ku ez bi hezara ji wanakê nas dikim, însan paqij weke wanakê di dinyayê hemûkî de nîne. Efrînî rihê xwe dê hevalê xwe. Min dîtiya. Ez ketime malê wa de. Ev ebeden ne sûretê Efrîniya ye. Û ne di ewel hezze de ku çê bibê tu dibînî hemûyê rabin û hicûmî îdarê kin û hicûmî hêzê eskerî kin û hicûmî partiyê kurda kin. Tera ne ew in ha. Belkî Efrînî hinekî atîfî bin, bikevine wa weşana de li wa jî dimeyzênin û keza wina feqîr e, menfeseke ji wa re ye, yanî piçikekî wilo dilê wa pê çik dike bes bi xir nabin bi wana. Xir nabin bawer kin. Yanî dikevine weşanê wa de û li wa dimeyzênin û ev fitnê dike û êdî fitnê dike û êdî dibê lazim e wilo bikin û êdî dibê lazim e hemû hicûm hicûm hemû rajine sîlah û herin ji bo Efrînê û keza wina kê. Yanî hinek hene bi vê eqliya ha. Tecîşa milet bi vê atîfa ha nake karîse ye. Tecîşa milet min dûn qiyadata, min dûn ma ti hesabatê duwelî bikê, min dûn ma ti bi siyasetê xweşik bileyzê, tu di mesalihê duwelî zanibê ti karîseke gelek mezin dikê di vê tecîşa hana. Ti milet şerxekê di neqebêna wê û qiyada wê de dikî. Ti şerxeke gelek mezin di neqebêna milet û şervanê wê na de dikî. Yanî sual niha ew Efrînî ez bawer bikin exlebê berpirsiyar e. Di hêzê hat de û di hêzê tov de û di esayîşa de û di hemû cihî de Efrînî ne. Bi şeref ê ku cihê aborî û cihê pera û hemû kî jî girtine hemû Efrînî ne. Ez karim navê wa yeko yeko bêjim. Û ehlê Efrînê ne hemû. Û ne mesela ne yeke û dido ye û sisê ye na bi hezaran e. Kuro ê heta ala mustewa firqa û ala mustewa ketîba û ala mustewa hemû cî illa ma tê yekî Efrînî herî mezin tê de bînê. Teyib ev hemû xayîn in. Ev hemû naçin nerajin Efrîna xwe rizgar nakin. Yanî tu dibînê wexta tu li weşana guhdar dikê ke inu ê ku hemûyê di qesedê û yepekê niha hemû jî bes ehlê Cizîrê ne weke dibêjin Efrînî û ke inu Efrînî tê de nînin. Efrînî ji xwe re kirine xulam û ew ne. Na birayê min em xulamê Efrînîyan e heke dizanibî. Em birayê em di hêzê hat de û di hêzê qesedê de û di hêzê yepekê de û yepecê de ala fikra em xulamê Efrînîyan e. Ji bo dizanibê ne em ne ew xulamê me ne. Em ber destê wa kar dikin. Û şerefa ji me re jî ha ji bo hûn zanibin. Şerefa jî ji me re ne eno wela em şikayeteke dikin. Na bilaks şerefa ji me re. Ji ber ku em firqiyê naxine tê de miletê Kurd e. Ê jê hatî bê cihê wî di hemû cihî de heye. Û her hezeke piçûçik çêdibe çi bê, heta welew mesela cerîmeteke piçûçik bê li kîja alî bê, tu dibînê ev dengê hanakê hemû vê cewê derkevin. Wê xeberakê misilman e, wê xeberakê ereb e, wê xeberakê keza û koro yaxî dijminê me ye. Yanî tu derketî ser weşanê û te sed xeber jî kira wanekê tê çi tê çi xeyrênî, tu naxeyrênî. Bileks dikevî di lîstika dijmin de, şerê bi taybet de. Ji dêla wê ve wela ez pê re ma. Niha hûn meşekî çêkin wela pêşiya sefareta Tirkî, pêşiya Umemil Mutehîdê li cihekî ku feyda wê nabî. Bes neçin roja lehdê ji min re çênekin ku kes li we guhdar neke û alem hemû li malê xwe de rûniştiye Elman û Fransî wana fewn henekê xwe bi milet dikin. Hûn henekê xwe milet dikin, ez bi rastî ji we re dibêjim. Heger hûn ê dinezimênin hûn roja lehdê ji ber ku utla we ye hûn wê rojê sed euroyî nexisirin û ew na tera fenê we jî me nas kiriye yanî. Heger hûn çê dikin di rojeke şixul de herin wê dine we ji ber polîs. Heger dibê wela polîs nade me hûn tera we dikin. Ji ber ku ez zanim. Erê ez li bajarekî gelekî dûrî va menatiqê ku kurd gelekî lê bes hûn kîja rojê de. Heger we di roja dişembê, sêşembê, çarşembê we we çêkir û pêşembê we çêkir nalel min bê li ku derê bê ku ez newim ku 17,000 kîlometre jî dûrî min bê. Bes wallah hûn roja lehdê çêkin ez nayim. Ji ber çima? Me henekê xwe bi xwe dikin. Kî li me guhdar kî? Ma ji bo xwest derketime yanî ji bo em welat em hevdû bibînin an ji bo Elman û miletê dî me bibînî. Ewel yek ez têm pêşiya milet hemûyî û bila hezar kîlometre jî dûrîn bê û 2000 kîlometre jî dûrîn bê. Bes hûn rojana hedê hûn ê derkevin û ew qatin û rin û keza û hûn çûne êşa Efrînê û êşa miletê Kurd û û xeyrî wê ez taban behsa yê bikevin dikim ne behsa wê. Yanî ev dahol û zirne û reqsa we çi ye? Hûn çûne sek bisekinin xîtaba bêjin û miletê Elman wanekî bidine fêmkirin ku çi êşeka we heye an hûn çûne ji xwe re dawetê bikin bes sual di vir de ye. Rexneya ha miletê Kurd û min rexneka biratî ye yanî paqij e. An hûn ji xwe re çine bes ji we hûn diayeta çêkin. Ne rast in ev tiştê hanakî yanî. Diçin xîtabatê xwe bixwînin bi Elmanî, Elmana bisekinênin, wa bidine fêmkirin çi li welatê we çêdibê. Gelek xortê me yê biçûçikê li vê derê li vir elimîna ziman gelekî biqewîne, bila ku ew jî kaxetekê çêkê û ji xwe re çîk bike. Me berê me çi dikir? Kes li ji min şin heye birayê ezîzê min nas dike. Kes ji min şin de heye bes bila reqem yek deynê ê ku min nas dike şexsî. Eyamê berê. Roj. Norenberg jî ez hatimê heta bi Norenberg jî ez çûme meşa gelek. Komela wênakê li wê derê wene. Birayê ezîz em derdiketin ji bo Hîsara Efrînê bana Hîsar hebû di Efrînê de. 2016 17 bû. Û me çi dikir? Me kaxeta tebeandin û bi seda xorta û keza û na û em derketin me xîtabatê xwe li wir digotin û me ji Elmana re me kaxet hemû tebean dibûne bi Elmanî û yeko yeko me dixistine destê wa de ji berî kê xwe cemaetê min ê miyûne xwe hemû min nas dikin û roj bi roj ez behsa bes Efrînê dikim ha ji ber ku mewdû esl Efrînê ji ber ku em gel ji bo gelek ciha derdiketin em ji bo Cizîrê derketin em ji bo Nisêbînê derketin em ji bo Şernexê derdiketin yanî nebû heftê carek û le di car ku me Neçûbane Ştaxos yanî Karlsplatz ê nasdikê Munich ku me li wê derê li cem wê dewara pêşiya wê sahê me elelqel me sekinandinek di heftiyê de yan di do nebane. Yanî ku ne di heftiyê de du car bana ekîd em carekê hebûn. Karîsata Şingalê birayê me yê Êzîdiya re em hemû bi hevdu re derdiketin. Çi bana wana. Bes wela weke weke vayê nû me nedikir. Heqîqet jî ez bêjim. Em diçûn û em sekinîn û me hîtafatê xwe digotin û me şiaratê xwe digotin û me dengê xwe bilind dikir û me kaxetê xwe ji Elman re diweziandin û me digote wana ke çi çi mesele çêbûye jî û me da fêmkirin. Û vêca xortê me yê biçûçik hebûn ê ku lo Elmanî dizanîn û ewna te dî me we da fêmkirin û me kaxet da we bi Elmanî û ewna xelkê Elman disekinandin ew xitiyar û mitiyar digot çi ye me ê kurkê kurdê ku li vir welidî Feqîro qir qirka xwe diqetand bi ê Elman re wî da fêmkirin çi çêbûye li welatê wî ne û çi çênebûye û heta ê wî biçûçik digote wanekî îmêlekê ji welatê xwe re bişêne, îmêlekê ji wezaret xaricîya xwe re bişêne û îmêlekê ji berleman re ji Bundestag re bişêne ê zarokê hemû 14 û 15 û 16 salî. Bi vî rengê hana tê fêdê dê. Ema bi rengê welat roja lehdê derkevê cem kenîsekê an li cihekî û ku kes heya wî ji te nebê û elman hemû li malê xwe roja lehdê razayne ber televîzyona xwe dimeyzên û wanekê heya wa kî heya ji derve çi çê dibê wa wina ti feyda wê nanîne birayê ezîz. Nesîhe ye ev niha heger hûn dixwazin fi'len feydekê bidine vî miletê hana û hûn şanî wa bikin ino ino tiştek çê dibê li welatê me. Fa ez bi hêvî me. Û ez dibêjim ku tu derkevî di rojekê de heta welew şoxlê te hebê, tu wê rojê şoxlê xwe bigirî. Yanî tu feqîr nabî ha. Yanî heke tu 100 euroyî derdixî wala 200 euro jî derdixî wala 300 euro jî di wê de rojê de ku ku tu dev jê berdê û tarê ji bo yê miletê xwe tu feqîr nabî û tu namirî. Heta welew tu tetkan jî hebî. Ebeden ser deyna Familienvertrieb an tiştekî wilo min meseleke aîlî heye keza wana kê Elman jî bi xwe dikanê xwe wilo digirin ha min dîtiye gelek jî. Munasebek hebê cem Elmana keza wana ser dikanê xwe deynin û dimeşin yanî. Ema welatê werê tu bê wela ez welatparêz im û bes tu rûniştî û tu li hêviya alem ji te re kar bike û ji welatê te û xilas bike û tu herî ele cahiz va welatê min rizgar bû te re dixeşîmî. Kes ji te re nake. Kes dengê te û êşa te nagihênê ku tu negihênê. Taban li vê derê ji welatê Rojava hemûyê re dibêjim ne mesela Efrînê tenê. Carekê dê em ê vegerina mewdûê siyasî. Ev tiştê ku çê dibin heqîqeten jî ne ino wela întîhekat nînin na. Ne ino wela ceraîm nînin na. Hene û pîstir jî. Û întîhak daîmen Efrînê hene û cerîme hene û bênamûs in û dijminê te ye û bi eyî şekil min eşkal dixwaze te tune bike û em vî tiştî zanin. Bes şerê bi taybet jî pê kar dikin. Ev tiştekî tebîî ye. Û teselsula li ehdasa tu lê meyzênî, teselsula ehdasa ku tu lê meyzênî wewna tê li halê xwe keşif kî. Û niha ku ez di gotinê di Tirkê zeyde jî bêjim ser ve meselê li Ewropa çê bê hinekê herin li sûretê min jî deynên wê xebera kine min. Û ev na nêzîk e ala fikra ha ji bo hûn zanibin. Ev na nêzîk wê çê bê jî. Ji ber ku bi hemû renga di bin re bin re muhawele kirin vî alî û vî alî û keza û çîk bi tiştek bi wan re derneket. Û niha wê bi rengekî dî vê cewê belişin. Û heqîqet jî ji we re dibêjim. Yanî ne muface bin ku grûbatî xwe vê êdî bişixulênin. Ji ber wilo birayê ezîz ê ku tiştê ku li Ewropa çêdibê ne tiştekî normal e. Hûn lê dimeyzênin niha hemû bûne yek. Cemaetê grûb grûb bûn berê û te dît şerê taybet de Dairet el Harb el Xasa çilo dişixulê grûb grûb çêdikir û grûb eleqê wê bi grûpê nîne. Grûpek wê alîkariya aliyekî kê, grûpekî dî wê alîkariya ereba kê, grûpeke dî wê bi aliyê tirkumana bê, grûpekî tirkê wê bi aliyê meselen partiyê kurda bê, grûpeke dî tirkê wê aliyê apûçiya bê û şeklekî elesas ino ino bi apûçiya re sekiniye û apûçî ye û kes weke wî nakê nîne, bi nefsel weqt diddê va grûpê dî tirkê ye ji bo hûn zanibin. Wedî çilo çol in. Yanî qismekê bi te re bê, erê qismekê bi te re bê. Qismekê wê dijî te bê û qismekê siya bê wê dijî te û te bê. Yanî çilo? Yanî hûn ê bînin hineka xwe meselen meselen ha Barzaniya ve girê dayê bes xwe heqîqet ne Barzanî ne ji bo wê xelat nayê fêmkirin. Bes tavêjê te û ereba. Tavêjê apûçiya jî û tavêjê ereba jî. Û hinek apûçî hene Çêkirina ew grûpê hene tavêjê ew apûçî tavêjê wî yê Berzanî û tavêjê wî yê Ereb jî. Û Tirk û mano vê Tirkê grûpê bi wan re tavêjê hemû şikilê Kurd e. Û ev karê şerê bi taybet e wilo bi vî rengê hanakê tê kirin. Çima milet bela dikin. Fikrê milet gelekî tê neşolandin. Wî dûrî qediya wî nadikin. Wî dûrî wî qediya wî nake bi şekil kamil dikin. Niha weka meselen tu dibînê yanî ez yek ji wana ke ê ji we re dibêjim ev îtîfaqê di neqebêna min û hikûmeta şer hûnekê nagihine serî. Bes çima ez wela ji we re ji we re dibêjim? Ji ber mantiqê siyasî û terkîba mantiqê wêna ji ser vî esasî ez dibêjim nagihine hevdû. Bes muhawele dikin ji bo dewletê dinyayê ku bigihine hevdû û ev tişt karekî rast e îdare dike. Îdara karekî rast dike. Lazim e mufawedata bike ji bo ku pêşiya alemê isbat bike ino me tiştê ser xwe kir. Yanî duh pêrekê xeber derket ino heftê nav qiyadatê me dane tehaluf duwelî û duh ser weşanekê min behsa vê jî kir. Yanî beyan derket ino wela heftê nav dana tehaluf duwelî. Û wê sê firqa çêkin, firqek li aliyê Qamişlo, firqekê li aliyê Dêrê û li firqekê li aliyê Reqayê. Wê bine sê firqe yanî û beyanatê xwe û çikê xwe hemûkî teslîmî Tehaluf Duwelî kirin. Ez yek ji wa însanê ku meselen gotibane min wela teslîmî Colanî kirin. Teslîmî Colanî kirin. Te li vê derê wê hesabatê min gelekî cida bane siyasiyên. Çima teslîmî Tehaluf kirin û teslîmî Colanî nekirin meselen? Kesekî pirsî vê pirsa hana. Taban doho min got ser layvekê Cem Salar bû ez doho derketibûm wewna bes min wilo piçikekî lemhe dayê de. Çima quwatê Qesedê nav û lewaih teslîmî Tehaluf Duwelî kirin û teslîmî meselen Colanî nekirin? Malam mufawedata bi Colanî re ne wilo ye. Kesek bala xwe da vê nuqta hana. Kesekî bala xwe nedayê da. Îzen wexta teslîmî tehaluf dike tu zanê ino meşrû'ê ku ceyşa Sûrî bike yek esasen di destê tehaluf duwelî de ye ne destê Colanî bi xwe de ye. Yanî Colanî cebr Tehaluf Duwelî Colanî cebr kiriye û qesedê ser ya ya ser xwe kir. Va li wa hêmin in, va çîk in û va ez hazir im û xilas. Ya tera wê Colanî pê qebûl ke wila qebûl neke ev şixaliyeke dî Tirkiye. Wê texîr ke wila texîr nake ev şixaliyeke dî ye. Taban Tehaluf Duwelî ecele ye. Ji bo çi? Ji ber ku ev ê Cem Colanî ê reş dixwaze wanekê xilas bike, xisûsen evê ecanib. Yan divê hûn derbasî Iraqê bibin, yan divê hûn bazdin derbasî Lubnanê bibin, yan hûn bazdina Malî yan min ha behs kirî. Wa cihê wan dera û yan divê xilas li Sûrî nemînin ew na şixulê wanekê xilas. Taban di nesra min de Colanî nikarî. Yanî ev îtîfaqiyatê ku çêdibin û ev guftûgoyê çêdibin û ev esasen rast e ku şolê îdarê dike û lazim e mufawedata bike pêşiya dewletê dinyayê û hemûyî û keza û ewna bes naçine serî. Naçine serî ez ji war dibêjim. Û ti îtîfaq jî çênabî. Û ev na xitawatine siyasî ne ji bo ku isbat bibe ji tehaluf duwelî û ewna Colanî nikarî. Û Colanî nêzîkî me bibe bil esas wê cemaetê wîna wê çirên. Heqîqeten ez ji war dibêjim. Roja dî wê serê qulibin. Çima? Birayê ezîz hûn mebde'ê vanakê nizanin. Ew nakê mebde'ê wanakê ser selefiyê cîhadî ye. Yanî Colanî wexta behsa dîm çima ema bi qona dîmoqratiyê girtiye? Kî zanê vêna? Meselen yanî em hemû dibê el-îndîmacî dîmoqratî. El-Hel el-Dîmoqratî, El-Wehd el-Dîmoqratîye, El-Îtîhad el-Dîmoqratî û em navê dîmoqratîyê pê ve dikin. We lahizandiye vî tiştê henakê ser qiyadatê me hemû. We lahizandiye vî vî tiştî ya na bes mutecawib bin min re ji bo ku ez ez zanibim hûn jî me re ne yanî. Le'nu ehed es mebadi'ê esasî ê ku Fikrê selefiyê cîhadiyê dîmoqratiyê qebûl nake, mucerred ma Colanî bê dîmoqratiyê wê dinya hemû ye serê qulibê. We fêm kir? Dîmoqratiyê kufr a. Dîmoqratiyê cem wana ke kufr a. Û li vê derê te çi dikê? Li vê derê te bi eqil dişixulê. Te navê wê kiriye El-Îndîmacê Dîmoqratî. Te hemû tiştî te dîmoqratiyê pê ve dike wina. Bes kes nalahizênê vêna. Miletê me yê Kurd jî nizanê mesele çi ye. Yanî hinek me ma dîmo dixwazin ûme dîmoqratiyê bitebiqênin wina. Mesela ne mesela ûme dîmoqratiyê zê bitebiqênin wele natebiqênin. Ez wînakê dixema çi ku derê de dixema qoncalê de. Ez wîna dixima qonçalê de wilo. Ka bila zilam bê bila derkevê û bê wela em ê îndîmaj dîmoqratî çêkin an wê Sûriye dewle dîmoqratiyê bê. Wan heta niha jinga derketî û we dîtiye rojekê behsa dîmoqratiyê kiriye wîna. Eteheddakum ku Colanî navê dîmoqratiyê bêje an ew Es'ed Şêban yan yek ji hikûmeta wîna. Ku îslamî hemû serê nerabin û nebêjin ino ev nakê murtedde û kafir e û sehewate ye û çû salîbiya re. We fêm kir mesele çi ye? Yekî ji min re kitibandiye yanî esasen me fî dîmoqratîye we wina. Heta niha mewdû fêm nekiriye. Kur dîmoqratîye dinyayê hemûkî de nîne. Ji te wê Elmanya dîmoqratîye ye. Elmanya ne dîmoqratîye ye. Amerîka dîmoqratîye ye. Na ne dîmoqratîye ye. Amerîka û Elmanya vinakî hemû dewel qanûn in. Dîmoqratîye bil esas wehm e. Ev ne dewel qanûn in. Ka şer'ê qut bika ser îşara sor. Dîmoqratiyê ye. An tê muxeramekê xwe ku tu pişta te ve derkevê, tu nema di heyata xwe de ku berî sor 200 mitroyî jî ku tu bisekinî. Bila kamîra di cara te bigirê wa wina di nuqte sê nuqtê te çêbibin û şehada te werê hat didandin ka tê careke dîtir ke li sor xê tê bê dîmoqratiyê ye wila ne dîmoqratiyê ye. Ala kullin. Nuqta herî muhim ino heta niha nekiriye ev tiştê hene. Me teslîmî Tehaluf Duwelî kir. Wexta me teslîmî Tehaluf Duwelî kir me manato çi kir? Me kaxetê Colanî xistine destê Tehaluf Duwelî de. Xelas me deminand ino em ê kutla mênin. Wa esasen biryar da Tehaluf Duwelî wa neke ino em ê kutla mênin esasen sîqeta wî vayê dînayê. Esasen sîqeta wî bi wanayê û keza wanakê ma wê tê xwe helkê didimnê DAIŞ de wewne. Yanî ev aqil Mustehîl ev nake qebûl bikî. Erê belkî tiştine wilo xamid hebin ji bo Tirkî vî alî û wî alî elesas ino em tedexul nakin. Kî gotiye we yanî hûn ji Barak sual yanî sual dikir sehafî got na Amerîka tedexul nake di meselê wilo de û û eleqê me jê nîne di hundiroyê Sûrî de çi dibe bes derewa dikin. Derewa dikin ebeden. Ev nas ji bo îlamê ye. Hûn gelekî tesîr dibin bi elamê. Tiştê ku ser elamê tê gotin narast e. Tiştê ku nayê gotin ser elamê ew tê tebqandin. Yanî hûn dibînin general hinek dibêjin wela bi wefdek bi Colanî re rûnişt. Teyîb wexta wefd bi Colanî re rûnişt çima ez ê çim kaxetê xwe teslîmî Tehaluf Duwelî kim ez teslîmî Colanî bi xwe nakim ha vana. Va kaxetê min in û va ev e ceyşa min û va ev heftê navê min e wewna. Naçim te teslîmî Tehaluf Duwelî nakim ku ez hero Colanî dibim. Beriya du roj sê roja Berêz Aldar Xelîl derket û gotinên got ku heta niha tîfaq gelek hene di neqebêna me û hikûmeta ha de ye. Bes hemû tîfaqê şefeyî ne. Colanî qebûl nekiriye ku kaxetekê me re tewqî kî. Kî ew dît gotinê wî ne? Kî gotinê Berêz Aldar Xelîl dîtin? Teyb sual di vir de ye. Di ku derê dinyayê de çêbûye ku tîfaqat çêbin şefeyî ye? Ez ê hat sed îtîfaqê şefeyî bi te re çêkim, erê, tê wê erê, ez ê serê xwe hewlo hejênim û herekê wê çê û dûv re ez ê teqeyûdê pê kim. Tiştê wilo nîne di siyasetê de. Fe ev hemû tiştê ku çêdibê, nazara min a şexsî ye teban ha. Ev tiştê ku çêdibê û îtîfaqat û keza û rûniştin û wêlîcana û keza û haflê ehlê Efrînê xwe hazir bikin hûn ê çin û keza û ewna ev hemû ji elamê re ye. Yanî eva dibê wela wela mitifiqî ne berî hemû tiştî gereka ehlê Efrînê vegerin hundirûyê Efrînê wina. Dê bi çilo ehlê Efrînê vegerin û ew qa çete û ewnakê tê de ne û Ehmed Şera nikarê wanakê derxê. Karê? Sual di vir de ye. Tirk wê xwe kişênin ne mişkile ye. Tirk wê mucamela Amerîka kin û Brîtanya kin û hemûyî wê xwe kişênin. Îsraîl bil esas qebûl nake ku Tirk tê de bimênin nîhaîyen. Bes ka ji min re bêje ev çetê ku tê de em rê wana ke şira ye. Tey pirseke dîtir ke birayê ezîz. Em şira re rod rûnin û em tîfaqa deynin û şefehî û xeyra wê û hemû tiştî. Suala min di vir de ev ê hicûmî me dikin û herro em wa dikujin û ew me dikujin meselen meselen Seda Tişrînê de Dêrezorê de û ewna û dibêje te hey ew û evna ceyşi Sûriye û ewna. Ji mesleheta şera ye yanî. Yanî kî henekê xwe bi hev dû dikin, ew hicûmî me dikin û em wa dikujin û û bi nefs rojê de jî me re rûniştîne em îtîfaqa deynin. Teyb sirrê vê çi ye di vir de? Sir çi ye di vir de? Ez ji we dipirsim. Dewleta Sûrî dewleteke fesaîlî ye. Şera seytara ser ti ciha nekiriye ji xeyra qesra Cumhurî ya tê de rûniştî û çend harê Şamê jî ne hemû jî. Îro di Şamê de jî hevdû kuştin. Ku Colanî tedexul nekiribana, ketîbê evê reş û ewna di Mazemiyete Şam û Anakê de hevdû kuştin, hevdû xwarin îro. Ku Colanî tedexul nekiribana di neqebêna wa de bûye weke hacûz. Yanî ne hevalê vî ye û ne hevalê vî ye dî jî bes wa dûrî hev dike ji bo Xwedê meşrû'ê min xira nekin. Tiştek destê wî de nîne. Heqîqeten jî tiştek destê wî de nîne. Yanî heye însanek aqil di dinyayê hemûkî de berê ketîbê xwe hemûka bidê sahil weqa cerîma çêkê. Însanekî rûniştiye bi Îsraîliya re di Ezerbîcan re û gihane tîfaqa û xelas û keza û ewna û berê eskerê xwe û eşîra û hemûka wanekê berdê Swêda ji bo dinya hemû dijî wî bisekine ewqa mecazir û ewna çêbibin. Colanî ti seytara wî ser tiştekî nîne. Ehmed Şera seytara wî nîne nîhaîyen û ne bi destî wî ye. Û nikare îtîfaqa bi serî jî bibê. Niha ey îtîfaq bi îdara zatî çê bibê heta muweqa bê Ehmed Şera nikarî. Şexil tu bes yuqud bil tedanî şexla wî nake bes ser kursî rûnê û bes û dewleta wilo istiqbal bike û û herê û werê heta ku helekê jê re bibînin û ji vayê dora wî nake hemûkî xilas bin. Zehmet e. Zehmet e gelekî û mustehîl e. Teyib hel çi ye? Di vê halê de wê çi çêbê? Nuqteke gelek muhim e. Tlatê bê jî gelekî zehmet e jê re haliyen. Tlatê bê ew dixwazî û dixwazin ew jî û Amerîkî jî dixwazin û vê nake muhawele dikin çêkin û na. Bes ev jî wê feşilê. Wê kê û wê şer bê. Bes ev jî wê feşilê. Meyzêna, beriya niha min ji we re gotiye xwişk û birayanî berêz ji bo hûn zanibin. Feşelbûna Ehmed Şera yanî parçebûna Sûriye. Reîsek piştî wî nake nayê ji bîra bikin vêna.